Yanî destpêkê yanî ez û wî wek cêwiya bûn li malê. Yanî ne wî dihesiband birê min ne min wî dihesiband birê xwe. Em heval bûn bi hev re. Yanî bi rastî em cebha bi hev re bûn, nuqtê bi hev re bûn. Yanî roja digo heval digo çênabe bira bi hev re bin, wî digo na bela em bi hev re bin heval. Ji bo şehadetê bela em bi hev re şehîd kevin. Êm ez bi kêfxweş im ku em û birê xwe bi hev re şehîd bikevin. Ev ştexaliya wî bû yanî. Yanî bi rastî li Til Elo em bi hev re man, li Serê Kaniyê destpêka Sînaa 2011 em bi hev re man, Şedadê em bi hev re man, Til Berek em bi hev re man, li Holê em bi hev re man. Li yanî cebhê hevalayê yanî herî giran em yanî em diketênê. Çalakî bûn, sadrî bûn. Teban got sadrî çêdibûn digot jê derkev. Digot ez ê herim. Dor destpêkayê xikê cilê me denîl me bûn. Em li hacizat sekinîn. Roja milet ber me çûn dîtin hevaltî çilo yê ser haciza îhtîram tevlî me dibûn. Yanî bi rastî hinek hebûn digotin me digone Kurdistanê bistînin û dikeniyan. Roja ku silahê giran cem hevala çêbûn û xurt bûn. Dihatin dikuya me yeqîn nedikir bigihîn vî dawî. YPK ser vê erdê yanî esisan zimanê erebî be, kurdî be, çi kes be. Ema YPK xweş e xweş e çilo amûd fiqerî bû yanî di vir de nav gel de. Û heta ana jî yanî YPK neketiye bela kes nefikire ne ê vir û ne ê dewletan û YPK bikeve ku yek tenê mînê şerê xwe bike. Weke valê Şehîd Dijwar. Ê Enteriyê digo ya ez tena xwe mînim ez ê şerê va dijmina bikim. Ema heta ew nefes di devê me de be em ê şerê dijmin bikin. Tirk bin, kî bi, çi însanekî têkeve hemberê YPK û YPÇ'ê em ê şerê wan bikin. Kî bi û çi kes bin jî. Em di belediyê xwe de ne, em ser axa xwe ne, em ê şer bikin. Çi însanekî bê hemberê me bisekine YPK bi, YPK û YPÇ'ê kare hemberê wî dijminî bisekine. Yanî em tişt kesî natirsin, em hesaba ji kesî nakin. Hemû yek in. Ev tîfaqî ser Kurda çêkirine bi ji war dernakeve. Wê Kurd wa talan bikin, wê wa tune bikin. Em ji biratiyê jî şêrîntir dibin. Em dibin hevalek, yekîtiya me ye ev. Yekîtiya gel e. Yanî çima em bêjin te, li vê dekê dema ku em di moziya de bûn, ez û zimanê erebî bûn, me dev da vê dev du. Me digot ya eyamê ku Eyamê behsa Sûrî bû, nîzama rejîmê eyamê bû, meşqamek li yekî zimanê we dixist, digot çû xebera ji mezinê mer dike, em ê ana li we gilî bikin. Îca em jî dikenî ana li mehenek dikir ceba xweş bû YPK, YPÇ xweş bû. Teyîb got îro dijmin hat ber deriyê te, xetka te kuşt, bavê te kuşt, apê te, metka te, layê te kuşt pêşiya te. Tê wê deqê tê binedime tê bê çima min rane silah em şerê dijmin nedikirdim we ziyade. Tê be ma qeşî min ê heyfa layê xwe hilandiba. Tê wê deqê bine dime. Ka çi fêdayî ma. Yani em daxwaziya me yani em daxwaziya me hemû xwe parêzin û rabin bibin yek destê hevdû bigirin zikreşbûnê navê nev çavreşbûnê navê nev dûnê Facebooka WhatsAppa û tu xbarê îşaetê vala nekeve. Yani îro wela Trump quwetê xwe anî vir û yella vaye pişta me pê xurt e em naçin ceba ji dev îşaetê vala bila biqerin. Ev tê mesalhê xwe, tê mesalhê xwe ev. Gerek hûn hemberî bisekinin ku Amerîka dawa şer bikin jî hemberê wan bisekinin. Çiqas teyarê wan hebe. Em ê şer bikin bila em têkevin tarîxa de. Bila em Kurdistana xwe nestînin jî bila em têkevin tarîxa de. Ino Kurd çi kirin ji wan a? Xwe kirin Ceşlihur, elema Ceşlihur li dan ew derewa dikin. Ne Ceşlihur in. Ne Ceşl Hur in. Ev çete ne DAIŞ in, DAIŞ in. Pera dua, Erdogan ratib dua, çav dolarata kirine. Çune yê feqîr ê şara ê zibal dane hevdu, wa kiriye Ceşl Hur yanî van dawa hiqûqê xwe dikin. Ti hiqûqê wan di vir de tune ye. Û bela nefikirin hiqûqek wan di vir de hebe. Û em ê şerê wan bikin û heta ku em nefesa me hebe em ê şerê wan bikin. Û em ji bajarê xwe dernakevin. Bi rastî roja qezîfe hatin Qamişlo. Ji bo ku em ser şerê Serêkaniyê jî bixefînin ser hevalê xwe yê wê deke. Yanî ez çûm tevlî bûm. Demîrê me qebûl nekir em tehemûl bikin. Ez li malê rûniştî bûm. Yanî qezîfe hatin, milet derketin êm em derneketin. Ez û Elî man û Yusuf man, Hemûda ma, Îzzet ma. Yanî em gelek hevalê hevdû em bevdûr man. Em ji malê xwe derneketin. Taban me zarokê xwe, pîrekê xwe, zilamê mezin derxistin. Lino ti sûcê wan tune ne, guneh in. Bele herin va em xort in, em li vir bin em ê şerê wan bikin. Yanî dil û canê xwe em tevlî wan bûn dîsa. û em soza xwe jî didin, em dixwazin ser karê xwe bisekinin û ê golmalê xwe rûniştine bên tevlî bin. Dîsa ê kevin, ê nû bin, rabin, fêr bibin, bên ser karê xwe bisekinin. Ê ku nikarî bijî hebe, nikarî bi her cebha karê roj bajar bike, nava milet bike. Lê nû yanî îro karê Qamişlo bike, kare meselen xwe bide aliyê hidûd, xwe bide aliyê esayîşê, xwe bide aliyê nava val yanî hemû der bo nav val. Em bi rastî em ê bi kêfxweş bin.